تیمەکە فوتبۆلە یا کەچان ناف پەنابەرێن ڕۆژئاوای کوردستانی تێدا مەزراندن. ئەڤ یەکەم ڕاهێنانە vê گروپەیە مەبەستا واژی گۆ کەچ bi nazikbûna xwe hatine naskirin lê ev nabe rêbend گو ئەو فوتبۆلێ بلیزن. یەکەمین فەریقە طبعا کەمپادۆمیس دا مەزراند دەخوازیە کە چکا بۆ ئەڤوو گەلێک ژێ کەچێک دەگوتن مەسەڵەن چما کۆرکتەنێت لێزین ئەم نالێزین ئەم نەنا ڤی کاری دەنا ئەم دەست پێ ناکەن مەژی خوشتوەک vê rexbetê ji wan re pêk bênin înşallah rojê pêş de înşallah bêhtir werin daxwaziya wa çêtir çêbin bibin weka ferîqekî weka heyê li ferîqek va ferîqê xorta çêbê. Bazda keç navê xwe bo rahênanê tomar kirine. Bi gotina wan lîstikvana jimareke din divên li gel wa bin. Lê ji ber malbatên xwe gelek hevalên wa hene nikarin tevlî wa bibin. Rastî gelek keçik hene dixwazin bileyzin. Bes çi ku mecalê wa tê danîne û yanî nav malbatê wa qedexê ev tişt te zanî ji çawa. Yanî gelek keçê me hene Rojavayê Kurdistanê û xwesatanî Kempadûmî jî divên bileyzin. Ev lîstikvan navbera Real Madrid û Barcelona de nakokin. Lê heza wa ji van her duyaneyê İspanî re hiştiye berê xwe bidin futbolê. Dixwazim bim labek weka Real Madrid Cristiano ez herdem ber mibarî wî me ji ber ku ez gelekî kêfam jê re tê. Kêfam ji Barcelona re tê ez gelekî kêfam ji Messi re tê ji bo wilo ez hatime tibê bilêzim. Lîstikvanên yaneya futbolê ya keçên Kempadômîz texmîn dikin di nava sê mehan de ji rahênanê wê ji bo hevrikiyên ser astê parêzgeha Duhokê amade bin. Dibe ev keçên dest bi lîstika futbolê di nav kempê de kirin, rêvekin ji hejmareke bêtir ji hevalên xwe keç re berê xwe bidin vê yarîgehê û tevlî tîma wan bibin. Pêşa we bihelewî Rûda Kempadômîz.